Hatina em rastî Serokat Desteya Serokatiya Encumena Niştîmanî Kurdî berî niha biryar hebû ku em bên vê dirê. Du hevalê me hatin û em sê mal wê dirê, civata me li gel şanderê Emrîkî hebû. Heta ew civat xelas bû dora em hatin gihan wa. Me bû civateke taybet ji bo karûbarê Encumena Niştîmanî Kurdî ye. Hevalê me yê di Ofîsa Têkiliyê ji Derve jî bi tevlî dibin. Her wisa yê me yê nûnerê me yê di hemahengiya Sûrî de. Ev qonaxa nuh li pêşiya me meselê hemahengiyê ne, mesela nûneritiya ji derve û têkiliyê me bi gel aliyên navdewletî heta kê astê û nîqaşa wê. Piştî hilbijartinê Serokê Sûriya baradoxê siyasî di vê qonaxa ha li pêşiya me. Her wisa Kongreyê Niştîman Kongreyê Encumena Niştîmanî Kurdî yê Çarê çê nebû yanî çawa dest pê bibe. Em xerîk in guhdar wek dibêm tê mijûl in ku kongreyê encûmenê bibe. Ev meselê diyaloga kurdî-kurdî ye. Ev meseleya hemî me hewceyê ku em pev re vê desteya me serokatiya encûmenê her wisa ofîsa peywendiyê ji derve her wisa nûnerê me di hemahengiyê de desteya desteya siyasî ya îtîlafê de pev re va mesela bi hev re munaqişe bikin û guftûgo û danûstandinên me berdewam in.